هێزا پاراستنا سینۆر دەورەیا خwe ya دووەمین bi pênsit şervanî qedan. Roja şemiyê li başûrê Hesekê koalisyona navnetewî rahînana pênsit şervanên hêzê parastina sînor qedan. Kanî Ehmed fermandarê dewreya perwerdeyê da zanîn got ji bo parastina sînor Qesedê û koalisyona navnetewî tevî hemû helwestên herêmî goletî jî avakirina vê hêzê wê di avakirina hêza parastina sînor de berdewam bike. Hemû sinirên Sûrî bi gelê Sûrî were parastin, bi gencê Sûrî were parastin û em jî hêzeke vî şiklî me çêkir dewra didiyan em xelas dikin ji hemû pêkhatan e ji Kurd û Arab û Aşûrkan hemûyan e û ev hêza wê bibe hêza parastina sinir wê sinirê heta em bikarin min kê derê em destê me bige em dixwazin wî sinirî parêzin ev armanca me ye. Piraniya şervanên dewreya duwemîn ji herêma Kubanê ne û sînorê di navbera Sûrî û Tirkiyeyê li herêma Silûk girê Spî û Kubanê wê cih bigirin. Wala em Tirkiye şermezar dikin û em berê xwe bibine sînor li kê derê heger şer ser me de hebe em dîfayê vî welatî xwe jî bikine û heta noqta xwîn me de hê jî înşallah em vî dewletê terorîst ji wan re yanî heq nakin ku derbasa dewleta me bin. نوع معزته شكوبوني ما بعدي پروردو تحولفو ما ام كبر حكوبوني دن هر نصر سينوري كوبوني وبيني چه هجمات واره ماجي ام مستعدن زيرو يعني مستعدن قور امكاني خو ام كي برخا بدنا اليكاريا كواليسيون ان او امريكا ام بربي كيف خاشن وام دخوزن هين ماستر ببي وهين پیش بکاوه ویو امریکا هین جوانی بیتر ام الیکاری ماروکی. Şervanên Qesedê cûreyên perwerdeya serdestê rahînarên koalisyonê anîn ziman. استفتاح تطهير الخندق دانما ام تشاو هرن خندق بباريزن ام بيجو دجمن تيدا ام دجمن جي دارخن جداس وانا بقرن باش وي هو كري هوي ام هو كرن ام شتو بعربا ام كدر كرن الدوريانه ام سينور بباريزن دوري تشاو دار كفن تشاو هجومك هات ما ام بچ شکلی وگرن خو بپاريزن حواله خو بپاريزن. Şervanên Qesedê xwe ji bo parastina sînorê herêma Bakurê Sûriyayê amade kirine û sûn ji bo parastinê dan û bi coşeke mezin berê xwe dan pargehên xwe. Hêza parastina sînor got ji aliyê koalisyona navnetewî tê avakirin li rastî nerazîbûna Tirkiye, Sûrî û Rûsyayê tê. Lê tevî hemû helwestên herêmî û navnetewî koalisyona navnetewî û Qesedê di avakirina hêza parastina sînor got wek hat ragihandin ji 30,000 wê pêk were berdewam dike. Zana Umer dengê Amerîka ji bargeha Sabahilxêr li başûrê Hesekê.